Sûriye çend parçe ne niha? Sê parçe ne. Rast e rejîma Esed nema li hikûmeteke nû hatiye avakirin, desthilatdariyeke nû heye, lê ev desthilatdariya nû desthilatdariya wê li ser hemû xaka Sûriyê tune ye. Binêrin, li aliyekî Kurd hukm dikin, Hêzên Sûriya Demokratîk û Rêveberiya Xweser, li aliyekî Dirûzî hukm dikin, parêzgeha Siwêda û hinek cihên din, li aliyekî din jî hikûmeta Sûriyê ku serokê wê Ehmed Şerh e. Her sê alî jî hîn tu rêkeftin di navbera wan de tune yanî rêkeftinên stratejîk ên demdirêj. Lê çavê her kesî niha li ser Siwêda ye bi taybetî. Çima? Ji ber ku di navbera şêxên Duruziyan de bi xwe nakokî derketiye. Beşek nêzîkî hikûmeta Sûriyê ne, yanî nêzîkî şer'a in, beşek li dij in, dibêjin nexêr. Şêxê me, Şêx Hikmet Hicerî çi biryarê bide, em wê biryarê pêk tînin. Rêkeftina hikûmeta Sûriyê li gel pêkhateya Durzî ketiye warê cîbicîkirinê. Çalakê sivîl Wedah Ezzam ji nav bajarê Swêdayê ji Tora Medyayî ya Rûdawê re behsa dawîtirîn pêşhate kir û got, Rêkeftin di navbera rêveberiya nû ya Sûriyê û meşayîxên Durûzan û grûpên çekdar ên xwecihî de hate kirin. Li êvara Yekşemê çarê Nîsana 2025 an hin grûpên çekdar ên li derveyî kontrolê gef û êrîş birin ser xelkên Swêdayê û daxuyaniyên nerast li ser zimanên meşayîxên Dirûzan belav kirin. Hevdem gundê El Se'le bi topên hawinê hate topbarankirin û hêzên xwecihî jî bersiva wê êrîşê da. أيضا هذا الاتفاق الذي وقع في عين الزمان. Rêkeftina ku li mezargeha Eyn El Zemal roja Şemiyê sêyê Gulanê hate îmzekirin, di naveroka wê de hatiye ku grûpên xwecihî li Siweydayê li jêr ala Wezareta Navxwe bin, bi şêwazê ewlehiya giştî û polîsên berê ku rewşa xwe asayî kiribûn, vegerin û li binkeyên ewlehî bi cih bûn. Wedah Ezzam ji Rûdawê re got, Tiştê ku aniha dibe, hewldaneke ji bo sepandina wê rêkeftinê û rêgirî li ber binpêkirinên berfireh bê kirin. Girjiya ku êvara Yekşemê jî bû ji aliyê wan grûpan ve bû ku dixwest ew rêkeftin hilweşe. Derbarê daxwazên pêkhateya Durzî jî dibêje, ew dewleteke yasayê û welatîbûnê û parastinê ji dewleta xwe dixwazin. ما يريده الدروز. Tiştê ku pêkhateya Durzî dixwaze bi giştî aresteya wan Şam e. Weke ku meşayîxên eqil dibêjin aresteya wan Şam e. Ew dibêjin, Em cudabûnê naxwazin. Em parastina ti kesî naxwazin. Em parastinê ji welatê xwe dixwazin. Di dewletekê de mînendiya yasayî û welatîbûna wek hev bike. Ev daxwazên xelkên navçeyê ne. Her wiha rawestandina gurkirina û handana tayîfî bê rawestandin. Ji girîngtirîn bendên rêkeftinê ew e ku rêya Şam-Siweydayê ji aliyê Dezgeha Ewlehiya Giştî ve bê parastin. Her wiha pêkanîna agirbestê di cih de. جهاز الأمن العام على طول الطريق وأيضا وقف الفوري لإطلاق النار. Roja Yekşemê çarê Nîsana 2025 an Parêzgarê Swêdayê Mistefa El Bekkûr destpêkirina cîbicîkirina bendên rêkeftina hikûmeta Sûriyê li gel lêvegerên Dirûzan ragihand. Li gorî gotina El Bekkûr xalên sereke yên wê rêkeftinê bi vî awayê jêrîn in. Aktîvkirina hêzên ewlehiya navxwe, polîs, ji endamên hêzên ewlehiyê yên berê ango yên serdema Beşar Esed. Rakirina dorpêçê ji ser navçeyên Swêda, Sehnaya, Eşrefiyet Sehnaya û Ceremana û asayîkirina rewşê li wan navçeyan. Ewlekirina rêya Şam, Swêdayê li jêr berpirsiyariya desthilatê. Her wiha cîbicîkirina agirbestê li hemû navçeyan. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.